Careke din Başûrê Kurdistanê bû armanca dron û mûşekên Îranê. Di du êrîşên cuda de parêzgehên Hewlêr û Silêmaniyê rastî çend êrîşên tund hatin. Li Hewlêrê dron ji aliyê hêzên hevpeymanan ve hatin rûxandin, lê li Silêmaniyê dron û mûşekan devera Taslûceyê armanc kirin. Ev du roj in Başûrê Kurdistanê rastî êrîşên dronî û mûşekî yên Îranê tê. Şeva borî saet heşt û nîvan de bi hejmareke mûşek û dronan êrîşî devera Taslûceyê ya li sînorê parêzgeha Silêmaniyê hat kirin. Li gorî gotina berpirsên tenduristiyê yên Silêmaniyê, di wê êrîşê de çend kes bi sivikî birîndar bûne. Parêzgarê Silêmaniyê Heval Ebûbekir di daxuyaniyekê de êrîşên li ser Başûrê Kurdistanê şermezar kirin. Ji aliyekî din ve ji ber êrîşê, agirekî mezin di nava poşa wî cihî de derket. Piştî çend saetan ji aliyê hêzên bergiriya sivîl ve agir hat kontrolkirin. Paşê dijterora Herêma Kurdistanê ragihand ku di navbera saet 9:58 xulekan heta 10:06 xulekan de bi pênc dronên bombekirî êrîşî Hewlêrê hatiye kirin. Lê her pênc dron ji aliyê hêzên hevpeymaniyê ve hatine rûxandin. Her wiha amaje bi wê yekê hat kirin ku di wê êrîşa dronî de ti ziyanên canî çênebûne. Di 24 saetên borî de Başûrê Kurdistanê rastî 20 êrîşên mûşekî û dronî yên Îranê bûye. Di encamê de neh kesan jiyana xwe ji dest da û çend kesên din jî birîndar bûne. Li gorî daneyên ku rêxistina CPT ya Amerîkî parve kirine, ji ber êrîşên dewleta Îranê û komên bi ser wê ve, li Başûrê Kurdistanê sih kesan jiyana xwe ji dest daye û 114 kes jî birîndar bûne.